Nûke diyardeka berbelav heye li gişt mîhwerên di navbera pêşmergey û çekdarên Daiş de ku çekê çêkiriyê destê Daiş yan ku çekê mehelî dihête bikarînan dijî hêzên pêşmergey. Ev çeke bi çend boriyên avê û eleminyomî dihête dirustkirin wek moşek û heta gehiştiye ewî radey narincokên destî jî hatine dirustkirin. Belê bi gorey gotinên pêşmergan ku evî çekî çi serkeftin neînaye ji ber ku armancên xwe dirust nawergirî û çêkirina evî core çekî ramana lawaziya çekdarên Daiş e. Ev tiştê hûn dibînin meselen ev topê qumaşî ye. Topê qumaşî ye, vê qumaşê tê werdikin perek pê vekirî. Teb'en TNT û heş û tiştê jî tê de mesafeyekê têtin zerbeyê dike. Ev jî muhecer e, muhecerê elemînyum yê bo ser qadirma û ser ewdiya bi kar têtin. Belê diyar e wekû ewê me malûmatê me çekê wan jî hêdî hêdî berev kêmbûnê diçûn. Nûke ew çeka bi kar tîne ya xwe çê dikin. Ji destê xwe çê dikin qelnê dixwazê ne boriyê an nizanê kehrebayê û nûke wî jî ew jî nemaye nûke kartona ew kartonê qumaş e ew ê nîva qumaş de dimînin wan xwe tîn çê dikin û wan tavê. Şarezayên leşkerî di ewê baweriyê de ne ku çêkirina evî core çekî vedigerîte çend sedemekên cuda cuda. Ze'fa terorîstê DAIŞ'ê nebîna îtadê pêwîst ji layê dijî ve hebîna hindek şarezayên serbazî hem ewê ku efser bûn û cêşa Iraqê berî nike ezmûnê di şerre hebûn, şerê Iraq û Îranê, şerê Kuwêtê, şer digel hêzên pêşmergeyên Kurdistanê di wextê şoreşê de ezmûnê di baş wergirtine, şarezayê di baş hene û hem jî li ew kesên ku nêvdewletî li dewletên cuda cudayên biyanî têne nav refên terorîstên DAIŞ'ê şarezayiyê ser çêkirina çek û teknolojiyayê heye. Her çende çek û teknolojiyayeka klasîk e ya kevn e bi şêwazekî kevn e lê karînana wan bo ev rûke bo vê qonaxê tiştekî baş e. Ev her du halete ne. Yek hebîna efser û şarezayên Be'sî di nav terorîstên DAIŞ'ê de beşekî wê jî ew xelkê ku ji dewletên derve hatine û şarezayî çêkirina bi warê çekê de heye. Ev parçên asinî ev li pişt min diyar hemî çekên çêkiriyên destên DAIŞ in. Bo nimûne ev narincokeye hatiye çêkirin bi çend parçên boriyên avê. Bi gorey gotinên şarezayên leşkerî ku çêkirina evî çekî ramana hindê ye ku lawaziyeka tam ketiye nav çekdarên DAIŞ. Kawa Emer Dengê Amerîka, Serê Çiyayê Başîkê.